Car diyar em geriyan li vî warî rawestiyan li ser şopa bav û kala li dîrokê bûne mêvan. Çi qas bede û nazik e welatê min herî ciwan. Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja geraxweyê li dû xwarinê em li Rihayê berdewam dikin. Em hatin navçeya Sîweregê. Em niha li ser keleha Sîweregê ne li vir em ê derkevin li bajêr bigerin û xwarinekî navdar ya Sîwereg em ê bînin ser ekranên we. Em dixwazin xwarinên herêmê yên xweş bidine naskirin. Riha jî di hêla xwarinê de ciyekî wî taybet heye. Sîwereg jî yek ji van ciyaye. Niha em ê derkevin em ê kolanê Sîweregê bigerin. Her wiha em ê herna xwaringehek û xwarinekî navdar yê Sîweregê bînin ser ekranên we û em ê ji we hem çêkin hem ji meltemayî binêrin deka werin em ê binêrin li Sîweregê îro em ê ji we kîja xwarinî çêkin. Li ser kela Sîweregê me xwest em vê bajarê bedew baş nas bikin. Yek ji navê vê bajarê Giresun e. Ev girê em li serî ne, navê xweda ye vê bajarê. Li ser girê kelehek dîrokî heye û bermahiyê wê ji bo li ser piyan bimîne hê jî li ber xwe dide. Giresun ango Sîwereg di nava salan de gelek mezin bûye û bûye şarek xweş. Her wiha di hêla xwarinê de jî pir pêşketiye. Em jî dixwazin herin xwaringehek û aşxaneya Sîweregê bo we bidin nasîn û her wiha xwarinek wê navdar ji bo we çêkin. Belê me got em hatine Sîweregê li vê derê em hatin xwaringehek em bûne mêvanê wan li vê derê me xwest em xwarinekî navdar yê Sîweregê ji we re çêkin. Hostayê me li cem me ye Mihemed Usta destpêkê de dibêjin spas ji bo we ku me qebûl kir li Sîweregê dema tu ji derve tu dibê ez dixwazim herim Sîweregê dibêjin xwarinekî wanê navdar heye ya mutlaqa bixwin ew çi ye? Ew Sîwereg tawayê. Sîwereg tawayê tariya wî kevn e. Yani xwarinekî kevnar e li Kevnar e, kevnar e. Berê mala da firin davên firûnê, firûna çê dikin. Ve qesab hazir dikir ya ew ya. Niha em me got em li xwaringehekîn em li vê derê em ê ji we re çêkin lê belê Sîwereg tawa berê bi awên şiklê dî de hatin çêkirin. Ostayê me behsa wî dike. Berê li qesab de hat hazir kirin. Qesab hazir dikir. Dibirin firûnê firûnda çê dikirin, dikelandin. Danî malda çê. Yani ne loqunte tenê vê karî dikirin. Mesela em bêjin xelkê ji mala xwe wextê xwesta ji mala xwe re çêke. Tabii. Ew zanin mala xwe da çê dikin. Yek nezanin jî dibin qesab ra tepsiya xwe dibin divê mala çêkir dikirin divê malê. Ew jî çê dibin. Taybetiya wî çi ye yani özellikka wî çi ye? Özellikka wî ya çawa xweşiya wî çi de ye? Xweşiya wî ew ê îsot e. Goştê berx e. Belê. Erê va pirzola. Yani goştê ku dixine navê mîhîm e. Erê. Goştê mîr va mî pirzolayê va goştê berx in herzî. Frenge, îsot. Yani ev malzeme ku dikevine navê yek bi yek em dikarin ji xwewana jî bijimêrin. Goştê berx var e. Goştê berxayê êkî ji aliyê. Aliyê birayê. Yani nana kudra pirzola pişta wî ye. Pişta wî. Pirzola ra wî bacî boşluq wî ye. Ev jî goştê hûrkirî ye. Goştê hûrkirî kişandî hinek boşluq. Hinek divê biyaq be ew herhalde. Hinek biyaq be ki ji bo tamayî xweş bibe. Hinek biyaq be tamayî xweş bibe. Dûv jî tê de heye? Na.
دوف ناخنی دوم ناخنه چون هندی یاغلی دیه با پارسیوی دیه بله او نابه یعنی یا غای بسیوی با یاغ بسیوی بله اف وقتی کمرد بجر رحا سیورک بحثا وی عرض نگاری بکه البت تشتاب سرکه کتبی رامرو ایسوته İsot var malda çeli. هورکری Hurki malda çeli. يرش الصور وهروها يصوتين شين شين صور. صور يعني افتينا بينا مرو براستيجي قالك خارنجي يصوت طعم خود دوام طبعا. از باورم هروها خوي هي الفيدرينا وكيدي شت كبنابي Hep çeşit baharatın. حفت شيت بهارات كبيه Sir dikebiye. سير Evet. سير جي از بهم طعمك خوش ده Tabii tabii. Sir ne sen abi? Sir ne bin abi? Ha isot dikebin abi isot tamam hoş dikebiye. Isot çin abi baya. بله Va هروها يصوت الصورة. هناك روني ما هي هناك رونة. روني امي بيخنا نافي معزمه ما بقشتي ايفن وك هوستاي مج اني زمان المالاجي كار مرفت كارا تشيكه شواد ارمان جامجي اوه ام تخازن تشيكرناوي هر خوارن والكودري خوشتي تشيكرن ام بين سر اكراني ودا كونجي دمالا خود تشيكن وطعماي بگرن هيفيا مجي اوه ام بيت خوازن herkes خوارنا خوش کی جای وی ببینه tabii abi. کاربه چیک yani ام هنا کی بحثا خوارنگه هوا جی بکن هون ام بیجن گلک خوارنا جی Tabii چیک ki harun سیورک تاوا Sürek tava çedirken yani گلک خوارنا دی جی چیدکن çedirken. تا گوشت امی هرما خو تینن وش کدری تین مثلا گوشت کدری Goşt biraz evi bu kadar kişi ev dikin. Jedikin. yani اون قصابیه وی جی بخواد کن Kasabiyan bu kadar dikin. Bu kadar dışının mazbani. Ev dikin ama bu kadar goşt hoca bu kadar jedikin. Ve işte ev goşt rutinin biraz يعني گوشت جواره حاضر نایه نه. اون گوشت خب بخواه اون لاش تینن لاش تینن لاش bu. حیوان تینن هور هورتکن کدره شکل شکل- خوانی را چی لازم به وی در ama şekillendirmiştik یا ya. باشه yani جبو خوارنگه هکی چتکی باشه جبر Tabii. کو هم گوشت باش کاره Yani kazani goşt içi baya. Evet. Ciddi evi yani temizli bu kadar öyle ev digri. وادرا قنطارة قرج داغية هر وها في دياري خدي كرنا سوالا برخا و بزا نافدارة مشهورة Tabii. جبر يكي گوشتي ويجي خوش گوشتی- گوشتي باش İçeri bir hoş goşt içeri. جبر چيراوية Tabii ziber çeravi çeravi hoş bilsek tahmin goşt hoş. بله يعني حيوان مهمة طبعا حيوان. خدي كرنا حيوانة مهمة وتشتي كدخوا مهمة جبر قالك ام بيجن شفت لك هنا خوارني نباش نباش ايمي فرنجي دوام İçeri be içeri hoş. اما كو تشيره به او حيوان باش دقيجه وهر وها تشتكي باش درت كبه دخوازي ام دست خوارنا خو بكن هدي هدي اف تبسيه ما Tepsiyi. اف دچه ويبكي فرني Var bu fırına mı? اف تبسي مهمه تشتكي شوابه Tepsi alemiyon bu sen? gerek alemiyon Alemiyon bu da yani baştır hoş tabii baştır hoş şey. yani ام بيجن وكيدي تبسين ابن نو دركتنا falan ne baş bakır başı Bakır bu. Bakır da gerekte çiğ döder kızı tece ev bükra. Var akra. Çünkü ev dik. Va alemiyon başı gerek yani per navdan nemine. zeden emine Zeden nemine yani ev ya. بله Balaki. ابجي مهمه يعني تشتين كيفن Tabii. هن اموري كو كيفن هاتنا ايجاد كرن هيجي مروت كارب كاربينش بركو باش نه تايبتي جد علي خوارني ده مثلا ديزك و ديزك هنا Hani kuzik. Got namazı got kuzik مثلا bana. هيجي خوارنيوان Tabii خوارنيوان daha hoş bu. بلذتتر بتعم Yani tuya bu ki kuzik beri da o çedikirin. Nan çedikirin. Dunanda o dikirin didan serlevi. او دخسن تنوري Tendüre daha başladık او beri falan. خوارنوان Tabii. تشتي كيفن هيجي خوشن يعني Tabii. بله هن ام بيجن تكنولوژي پیش کتیه و تشتی نو درکتنه و فلان بیوان اما دیسا جی Ya مرو karına beri daha. چاوی مرو تشتی بله دیگره Doğru ya. İşte beri daha. باشه ام دست پیکی چه دیکن Beri isote gur dikin. بله ایسو تیمه شینه و ایسوره Şimdi sonra.
Böyle mana hur dikin. Andaki rana da khani bik diye andaki mezin Yani ne zede hur. tabii ne zede Ne hur. zede girji. Bölge herima rihayê navçîwî xwarin cihekî giring digire. Em millet jî hiş xwarinê dike. Tabii. Ew şi çi tê. Berê ra wir. Ji berê vê yanî wextê tu behsa wa daretkî dibêjin têr xwarin dixwin yanî baş dixwin. Ji xwarinê fêm dikin. Vira da tişterzanê diye. İsot şamak tişterzanê. Boya frank boya tiştê yani zêde din. Böyle. Mesela her derê wê şîvindik didin diye berî têr nabe. Gerek di porsiyona bixwîn. Nere xwarin jî xweş tê Xweş tê, çêkin. Ez tabii. bêm ji ber wî yekê jî. Ew îklim ew boya wê goştê û tiştê wî. Ev bes e. Bes ew. Tamam, me hinek bîberê xwe xistine navê. Ev tepsiyekî wiha têra çend kes hatike? Vatera heşt medya Heşt. heşt yani tendiki zêdetêkî de jî dibe. Belê. Va şamî ki gerek frengî ya Yani mêvanên mor falan kubên mirov dikare tepsiyekî wiha wan têr bike. têr dibe. Evet, baş e. Ew ya gerek frengî ya merî qaş bike. Qaşneke tamavî Yani bêne qeşartin ji bo ew zarê wî Zarê wî nekeve ew dibin. Belê, Ya. rast e. Tu şikengê ve vê karî dikî ustaya ez xwarina 83 tavî karî. 35 salat vî karî dimeşînî. Ji berê ve xwaringeha dixebitî. Berê me fere düşüşt. Dira werem bûn usta. Loqentecîtî yani xwaringeh li Sîwerê ji berê de hene. Herê berê de hemen. Kevin, şikevin de hene, ne? Kendi hemen. Ji xwe bêhnek din em ê nîşanê we bidin gelek xwarin tên çêkirin li vî xwaringehê. Lê belê em dixwazin xwarina wê ya herî navdar bînin ser ekranên we. Ji ber wê me xwest em ji we re taweya Sîweregê çêkin. Me firingê xwe jî berda nav. Baza ya. Piştî wê Piştevî em ê sîra çekin. sîr. Öyle. Sîra hûr dikin. Sîra me hûrkin. Tamam. Belê me sîrê xwe jî xiste navê, nava tavê de tepsiyê piştî wî çi dikevî. Piştevî baharat evî em ê tekini. Tamam, ez ya alîkariya te bikim, kaç dixwazî. Ava Eva baharatekî baharat hev çeşîd hev e. çeşit baharat evî ayı. Tamam, Dura isot evî ya. tamam. Dikevî. Ev ya un baş dixînî, ne Tabii zêde baş. dixînî. Pir zêde jî Taybetiya wî jî ew e herhalde. Divê tema xwe diyê. isotê sor. Ew jî dikeve navê. Un ava firingiya bikar nayîn, yani salçan bikar nayîn, ne? Salça endiki ev avî temavî de geçtike. Tam oyuna xweş Tere dike. rengi diye. Belê. Ama Piştî wî ew Goştê wî. goştê xwe hûrkirî dixînî. goştê xwe nûr kirî. Tamam. Piştevî em lev dixin. Postayê me bi tevahiya hunera xwe taweya me amade dike. Lê nenêrin wisa bi hêsanî çê dibe. Ger tiştên dikevin navê yek jê kêm an jî zêde be, tama xwarinê wê xira bibe. Piştevî Niha dor hat goştê berxê goştê berxê pîrzola evî ya. ya pîrzola wî yani pişta wî ye. Piştevî ya vaya. Ya li ser datî, ne? Tere ser datine û weçaxa lev xise ew dibe. Ez dibêm ji bo pijandina wî firna wî jî mühîm e. Agirê wî û Agirê wî, firna ew wî. jî mühîm e. Em ê jî fironcî da piskin. Ta fironcî daha tera anlatmış ki.
İşte bir Goşte avit eser. Rum Rune yiyince mi Evet. dikin? Rumi Emi rune. Tevile bikim. Nivi bir adet. Nivi emile bikim. Tamam. Yani niv bardak rum keviye bes. Evet. Bes. Bas. Tamam. Değil mi? Sürekli ama bayağı vakit hazır. Tamamen hazır. Evet. Hemen kabın fırını ya. İdi vakti hat ka her fırını. Lever ezbim fırıncı ya ve bu Fırıncı ama bu koyu. Evet, fırına bu. Diyali de un şanslıyne. Kesi ku fırına o itine ve gerek bir fırına ki Bu fırını ki de derin görüyorum duvara Berlin abi. Bele. Evet. Başa Dövün- em yaydi em hedi Evet, hedi hediye. bir fırını. Me amadekirina xwarina xwe qedan. Niha dor hat ku em tepsiya xwe bavêjin firnê. Pêwîst e çiqa saet bipije û agirê wî çawa be em ê wê jî li ber firnê fêr bibin. Belê me tepsiya xwe anî nihayî wê here firnê piştî ku pijiya jî em ê Hemen kabı fırını ve çekir hemen kabı fırını. tu kêmasiya yîne maye ne? Kemasya yine mayı. Saat çi saat 10 dakika Saat û 10 dakika wê Evet, saat firnê de 10 pije. dakika. Tamam. Ji bo tu ya bavêjî. Bavêjî em ê hinek devam bikin. Em ji bo ku baş çêve baş pije agirî falan divê çawa be. Agri normal be. Ya pır gurur cinebe, hindik cinebe adri Arabiya. Yani agirî divê normal Agri be. normal be. Yani ji bo wî kim be agirî hêdî pije baştir. Rast e. Wekî dî hûn li vir nanê xwe ji hûn derdin. Nane koyayım çedirkin burada. Çi çêtkin başqa firnê de hûn çi çêtkin. Em burada nane tırnaklı lavaş çedirkin. Lahmacun çedirkin. Pide çedirkin. Kuşbaşılı, kaşarlı pide çedirkin. Böyle. Başarılı, sıcaklı. Sıcaklı. Yani hûn gelek tiştat firnê de çêtkin. Tabii, biraz. Heqê firnê didinê. Akı fırını. باشه باشه پشتی کو ساعت و 10 دقیقه دی شفرنی درکه Evet. به نشانی تماشاولی خواهد Tamam mızakken. باشم سپاس کن حاج بو می بردوام بکن ev xwaringeh ji hêla çêkirina xwarinê de gelek dewlemend e. Heta ku xwarina me amade dibe dekawerin em bibînin li vî xwaringehê her wekî din kîja xwarin tê çêkirin. Sîwerekê me got sîwerek tawam navdar e meşhûr e xweş bo me wî çêkir lê belê li vê xwaringehê gelek xwarinên dî jî têne çêkirin hostayê me bila bêje hûn wekî dî hûn çi Vakit çêkirin. şivedin çedirkin. Sürekli tava zaten Erê birinci koşu da sakini. Fa bamyayı, bamya belê çedirkin. Fa elbasanı, ya goşte kavurmayı, patateyi, kaşar peyniri. qaşar dixne serî belê Fa kavurmayı sibena. ev jî qeliye Evet. goştê qeliye hûn Kavurmayı var sibena. Kavurmayı söyle yedi menşuri davete çedirme. wekî din Fa sarma, çitên Pela, mala jî çêkirin. çiştê mala jî Wala çêkirin. têne çêkirin wan jî fa çêkirin. işte mara çedirkin, sarma çedirkin. Fa kaburgayı, parsiye, Parsiye Parsiye, hayvaneye hayvaneye ev berxiye belê veya musakayı, musaqa bazane. ev jî Ve tas kebabı, tas sebzeli, belê kavurmalı, ciger, cigerê ciger hayvanı. erê ew jî xwarina wî Xwarina weçî wî ciger jî weçî kadira navdar e belê Ve tışkan okaye, tişkan okaye ve güveci. ev jî Evet, vacı. xwarinek xweş Xwarina xwar hoş. dike belê her Ve wiha tavuk soteyi. yani goştê mirîşka hûn çêdikin belê Evet. Vacı bahçıvan sebzeli, yani goşte kavurma ve belê, çedi be. belê küfte ne Ve küfteyi, goştê mirîşkayê goşte mirişkayı. Haşlama ya. Evet.
Berkay vay. Evi berxaye. Berkay şeydi bir. Goştê ve xweş Hadi xuya kuru fasulye ya şeydi. fasulye. Evet. Başa gelek xwarinên we hene û her wiha tiştên firnê de jî çê dikin. Tabii hem bana fırın iyi. Bacı yetişti diyorum Gelek şeydi. xwarinê xwe û firnê de çê dikin. û xwarinê we panî jî bigoştin. Tabii bu trayani gibi goştu. Yani bêgoştin çê Ha nakin. begoş çiftçiğin abi burada. Tamam. Baş em spas dikin. Em ê niha gavekî dîş xwe tewame wê ji firnê derkeve. Em ê temayî jî binêrin. Karçewa çê bigîrin em ê wî jî bibînin. Em niha spas dikin. Em bi sebir li benda pijandina xwarinê bûn. Êdî dem hat ku em xwarina xwe ji firnê derxin. Piştî demek dirêj derbas bû, saetek û nîv derbas bû, xwarina me êdî hazir e niha me ji firnê derxin û stayê me em xwazî Tamam, iyi. Pişiyor, değil mi? Kediye iyi. tamam. Em derxin tepsiya xwe. Ava wekî hûn bînin hewa me hazir e. Bacınan emek erketiği. Em nanê xwe jî deyne seran. Em ew hadin. Ne oldu damin? Danê ser. Tamam. Hah, ew dibe. Tamam, ya ava zêdê bes. Tamam. Ev çiye kamî ji nîşanê maşavanê xwe bidin? Bazen reşir. Bazen sogulme iyi va. Bazı sogulme da oldu be. Damin ar ya bazı. Ev jî berde xweş. Berde ne? xweş dedi. Tamam, ya jî em deyne ser. Me bacanê xwe re şîdanî ser. Balicana. Tamam. Nahaydi xwarina me hazir e ji bo xwarinê. Em derbasî jorê bin îdî em ê xwarina xwe bixwin. Me xwarina xwe ji firnê derxist. Wisa xuyaye pir baş pijiyaye. Berî ku em dest bi xwarinê bikin, dekawerin em carek din bibînin da ku me vê xwarina navdar çawa çêkir. Di serî de em îsotên xwe yên şîn û sor hûr dikin nava tepsiyê. Paşî em firingiyên hatine qeşartin dêxin navê. Sîrê xwe hûr dikin û berdidin ser. Dîsa biharatên heft cûre, îsota pûlya sor û reş û xwê lê dikin. Paşî goştê xwe yê hûrkirî berdidin navê û tevlî hev dikin. Piştî me di nav tepsiyê de rast kir, em goştê xwe yê perçe datînin ser û nîv qedeh rûn berdidin ser. Piştî qederê saetek û 10 deqîqe di firnê de pijiya, em balîcanê reş ku li ser agir pijiyaye di ber de datînin. Niha taweya sîweregê ji bo xwarinê amade ye. Belê piştî ew qas zehmetî û em li bendê sekinîn me xwarina xwe ji firnê derxist û aniye niha me danî ser sifra xwe ku îdî em dest bi xwarinayê dikin. Dest xwarina da bu. Dî deme em birçî bûne. Wext e yanî. Xwarina iyi. Mêvanekî me jî heye. Aslında em mêvaneyî ne lêbelê ew ser sifra me mêvanê me ye Kekî İbrahîm. Ew ji xwediyê vê restûrantê ye vê xwaringehê ye. Em spas dikin ji we re ji bo ku me qebûl kir we vê xwarina xweş bo me çêkir. Xwaringeha we bi rastî jî gelek xweş e. Em geriyan me dît hem xwarinên xweş we çêkirin ji bo müşteriyên xwe. Em ji bo keda we emeka we spas dikin.
Ostayê me jî sibê ve meve ye gelek emek dab me re. Afiyet olsun. Em ji bo wî jî em spas dikin. Ji bo pijandina wî û çêkirina wî falan dixwazî tiştekî bêjî yani baş çêbû ye. Tamayi temize ki te ev karara oldu. Ha baş yani şol tamayê mezekin. Te Lê wekî dî me got li vê xwaringehê pir xwarin tên çêkirin. Mesela rojê çend çeşît hûner dixin? emroy dicara derdikin. Her cari Rojê du cara. roy dicara. Jarki nivro ki jarki evari derdikin. Evara roy devheş devne tane çedikin. Yani Yani Xwarin li jêr me dît qedirê sî çeşît neredeyse xwarin hebû yani. sadece yemek yemaliyem. Ew yê malan e. Mala Her wiha çedikin ızgara hûn derdixin. te ızgara derdikin lahmacun heye. Lahmacun heye. Döner pide heye. derdixin, döner çêdikin. Yani Tabii. gelek çeşidî ve Çeşit hene. pır, çeşit. Çeşidî ve pir yani xwaringehekî xweş e. Me serî de jî xeber da me got goştê xwe û bixwe tînin çêdikin hazir dikin. Ew jî taybetiyekî we Tabii, ye. Rastî jî tiştekî mühîm e. Kam dest pê bikin tamayî jî binêrin. Em ê Aynen. paşî Bu az kusurnen mezekine çişkibi. Kerem. Var 40 sale bir mesleği hastikimi. Zaten kayn ne bun bikim je hayatı sonuna kadar ze hastikimi mesleği acı hoş. Again baş yani meslekekî baş e nexe. Er ya. Var 40 sale dikimi. Û xelkê têr dikin, milletê têr dikin. Tiştekî baş e Eğer nexirave. herkes temada Her wiha ez dixwazim tiştekî dî jî bêjim. Gelek devera bi bihabûna goştê re û filan û bêvan xwaringeha restoran da pir giran biha bûne. Evet. Lê li Sîwerekê xwe xwarinê xweş û çêdikin lê bihayê xwarinê ne xwe bihayê Em- gorî ciyan. Şu mezek em jî fezê xu dewarê xu xwe jê dikine. Em cî kîda nagirin. Em tim jê dikin xwe. û bixwe Fezê teze ne bise em kabul nakin. baş niha em binêrin rastî jî pir xweş xuya dike. Wek me got li vê erdnîgarê gelek xwarinê xweş tê çêkirin. Li gor derfetên xwe em fersendê bibînin em dixwazin carek din werin girê sor û xwarinên cuda bînin ser ekranên we. Hûn jî dema çûn Sîwerekê heta ku taweya Sîwerekê nexwin ji wir venegerin. Me hem qîme xistûyê Hem jî pizora. hem jî goştê parsûyê me xistûyê. Goştê pir xweş xuya dike. Yani hem qîmet amekî xweş dayî û her wiha tişta ku li herêma Rihayê ji xwarinê kêm nabe ew jî îsot e. Îsot jî tamekî xweş dide. Va xwarina. Yani birastî jî Sîwerek tawa Belki kırdım. gelek xweş çêbiye. Destê we sabe. Afiyet mi? Yani mirov dikare bêje kesê ku me ji derve nav dengî pir bihîst bû. Ji ber wê yekî me xwestem bêm wî xwarinî çêkin ji ber wî mirov dikare bêje kesê ku ji derve hatine Sîwerekê teqes bila vê xwarinê bixwin ji ber ku tamekî xweş e. Niha îdî em hêdî hêdî ber dawiya bernama xwe ve jî hatin em ê xatirê xwe bixwazin û dîsa xwarina xwe bixwin. Belê me got li Sîwerekê em ê hêj wê gelê gera me berdewam bike ji ber ku xwarinên gelek xweş hene li vê derê em imkan tune bû em yek bernameyê de bînin ser ekranên we ji ber wî yekî em hêvî dikin ku rojên pêş de jî em werin. Niha me îro ji were Sîwerek tawa çêkir û em ê xatirê xwe ji we bixwazin û em ê piştre jî xwarina xwe bixwin heta bernameyekî dît bûnî xêr û xweşiyê de dem baş. Xwestina xatirê xwe em carekî din bi bîra we bêxin ku hûn dikarin me li ser medya civakî jî bişopînin